Dîsa Kurd dibêjin bûk ya me ye, zava yê xezûr e. Li wetayê tê ku bûk ya ya malê ye. Bi bi karê xwe û bi zarokê xwe û bi bi navê xwe. Yanî piştî ku wexta ku dizewice bi navê wê û karê wê û zarokê wê dibe ê malê ye. Lê zave zave ji bo hevjina xwe yanî ji bo pîreka xwe ji xezûrê xwe hez dike û û çi gotina xweş û çi pariyê xweş dide wan û û dibe wek kurê wan yanî dibe wek lawê wan yanî. Mero bi erebî dibêjin dibêje Xwedê Teala wek du bav û du dêş derçêkirine yanî. Du du yanî yanî xezûrê te û xweswa te û û bavê te û diya te jî nû yanî wî îtîbar dibe. Yanî gotinek hebû ji ji xortar dihat pirsandin timîn digo digo tu çi kes î? Digo digot ez hîn nezewicîm. Ez hîn nezewicîme yanî. Her wiha dibêjin zave yê yê xezûr e yanî. Yanî û bi rastî nû zavê mero wek birê mero ye yanî. Zavê mero wek birê mero ye yanî ji mero hez dike îhtîrama mero, teqdîra mero, namûsa mero, cewmî xwe zarokî wî xwarziyanê wî zarokê wî xwarziyanê mero ne û xwarzê û xal gelkî şerdû hez dikin yanî û Ez vên belkî yanî ev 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 penda gelkî rast û delal yanî.